çarokê me ferz bûye ji seqeyekê heta sisya, wek em zanin evrê baz jî di bi navê zimanê kurdî de. Ev ziman wek em zanin tevgera siyasî kurdî bi dehê sala gelek berevanî diber dikiriye û gelek qurbanî kir daniye. Car dijî em dibêjin divê em perwerde bibin bi zimanê xwe, divê zarokê me fêr bibin. Zimanê me kurdî hebûna me ye, ziman nasnama me ye, ziman dîroka me ye, ziman paşeroja me ye. Lêbelê em dibêjin dibin siyavî zimanê kurdî de rêbaza partîkê tek partî derbas bi û ferd bibin ser zarokê me û bi ideolojîk taybet ava gonayê qebûl kirin. Wek em zanin ev rêbaza jî ne mu'terefe, ne li Qamişlo, ne li Şamê, ne li ti welata îtiraf pê nehatî kirin. Ji bo vê yekê jî zarokê me îro narin dibistanê xwe. Em jî dibêjin ev rêbazaya ne kesê mamoste êbo amede bûn ji bo vê rêbazê bi rengekî durist hatine amede kirin, ne ew şehdêwanî camiî hene ev minhaj ne kesnî pasport danîne. Em dibêjin divê ev minhaj bê rawestandin îro minhacek heye, ew minhacaya ê dewletê ye, ne ê tu kesî ye, hatî qebûl kirin ji qibelî UNICEF. Em dibêjin Kinga Sûriya li pêşiya guhertina ye, îro ro gelek giftûgo li ser pizgirêka Sûrî çêdibe. Em dibêjin Kinga welatekî demokrat çêbû, Sûriyeke azad çêbû ji xwe nema tecawuza miletê kurd tê kirin. Divê rêbazek jî ji miletê kurd re bi zimanî vê çêkirin û divê zarokê me fêr bibin bi zimanê xwe kurdî. Bes îro ev qonax ne awê rêbazê ye, heger tiştek jî çêbibe dibe berêkirina miletê me kurd be, divê zarokê me tevdî bahweriya wan û miletê me bi wê rêbazê be, ne a tu partiya be, ne ideolojiya tu partiya be, bi vî rengî nayê qebûl kirin. Ji bo vê yekê jî em ji van hevalê tevdemêr, em dixwazin ku ev rêbaz bê rawestandin.